شاندەیەکە ji Partiya Yekîtiya Demokratîk peyê serdana Rojava TV kir û salvegera nehemîna damezrandina wê li rêveberî û karmendên Kenalê pîroz kir. Şande ji aliyê endamên rêveberî û karmendên Kenalê ve hate pêşwazî kirin. Pîrozbahî hatin kirin û giringiya medyaya azad di pêşvebirina hişmendiya raya giştî û ragihandina rastiyê de tevî zehmetî û şert û mercên ku herêm pê re rûbirû ye hate tekeskirin. Di dema serdanê de şandeya Partiya Yekîtiya Demokratîk peyê piştras kire ku ji destpêka xwe ve Rojava TV weke platformeke medyayê xizmet kiriye ku birzgirêkên civakî û nirxên jiyana hevbeş û demokrasiyê nîşan dide. Ji aliyê xwe ve rêveberiya Rojava TV spasiya şandeya partiyê ji bo serdanê û pîrozbahiyê kir û tekeskir ku ew ê berdewam pabend be ku rastiyan bi pêbawerî veguhêzîne xizmeta birzgirêkên gelê herêmê bike û nirxên azadî û demokrasiyê biparêze. Mecî tiştek baş e.